Eve ew cihe demê karesat lê rûy day û çendîn kesan canê xwe ji dest day. Bi mebesta geştekê qesta Gizîrta Mûsilê kiribûn belê pêlên rûybarê Dîcle rê nedabûyê derbas bin û hatine niqokirin. Heta niha lafîtên reş daliqandîne bi dîwarên gazînoya Cezîre ve û xelk dihêt lê nêrîtin û bi tenê xema dadiken. Beşekê evî xelkî kes û karên bêserûşîna ne ku heta niha laşên wan diyar nebûye. سألت عدة زملاء التقيت بهم غادي لي فوق. Min pirsyara gelek hevala kir bên vî cihî bibînin, wan digot em hez nakin bibînin. Lê wan ev karesat di peyçan de bihîstiye û karîgerî li wan kiriye. يعني سابقا ما كنت جيت على الجزيرة وهاي أول مرة. Berê ez nehatime Gizîrtê û eve cara yekê ye ez têm. Çi cara jî û heta paşerojê jî ez hizir nakim bême vêrê. Eger çi çêbî. لو ايش ما تكون. Ebdulcebar El Cibûrî û digel hevjîna xwe û sê keçên xwe qesta Gizîrtê kiribûn ji bo borandina demekê xweş. Her bi rêkê ve zaroyên wî digotê, Babo kengî dê gehîn da ku siwarî yariya bîn û aysikrîmê bixwîn. Belê wan nedizanî dê siwarî gemiyekê bin, her li nîva rê wa radestî pêlên rûybarî biketin. Lewma keçek û dayîk her demê niqobûna gemiyê canê xwe ji dest den û keçeka dî heta niha laşê wê diyar nebûye û keça siyê digel babê xwe qurtal bîtin, wate Cibûrî û keçek ji xêzanekê mayne. يعني عندي الآن يعني وحدي مع بنتي اللي تم Nûke min bi tenê keçek maye ew hatiye qurtalkirin ku ji hemî keçên min mezintir e ku digel me de bû. Demê em siwarî gemiyê bûn li cihekî hatibe dîtin dî ji bajarê Mûsilê. Bi dîratiya 10 kîlometra li devera Yarimçe ew ê xwe bi cenazekî ve girtibû. Ew ê wesa hizir kir ku dayika wê ye. Hindek xêzan hene ku bi giştî mirin, kes qurtar nebû. Belê sebaret min hevjîna min û du keçên min mirin. Xwedê ez û keça min qurtar kirin ji wê karesatê. Lewma demê ez li wan xêzanan dinêrim ku beşekî wan xêzanan bi giştî mirin dilê min nerm dibît. Qurbaniyên niqobûna gemiya li Mûsilê niha gihiştiye 150 kesan ku canê xwe ji dest daye û zêdetirî 70 kesan bêserûşîn in. Lewma zorbey rojan kes û karên bêserûşînan dihêne ber lêva rîbarê Dîcle û lava dikin belku rojekê ew jî cenazên xwe bibînin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mûsil.